Li bajarokê bazı da agiriyê ku wek warê fîlozofê Kurd Ehmedê Xanê û bi qesra İshak Paşa tê nasîn, partiyên siyasî bo hilbijartinên dawiya vê mehê di nava xebatan dane. Li gor encamên hilbijartinên borî li Bazidê Partiya Herî Bihêz, Partiya Wekevî û Demokrasiya Gelan Dem Partiye û ya din jî Partiya Dad û Pêşvebirinê AKP ye. Her wiha bajarvana Bazidê yan he li ser kar, Yıldız Acar jî namzeta serbixwe ye. Hêjeyê birxistinê ku Acar di hilbijartinên 2019 da wek namzeta bajarvaniya Bazidê li ser navê Partiya Demokratîkan Gelan HDP ketibû hilbijartinê û pêşra jî partiyê bi sedema giliyên gel ew îhraç kiribû. Pêşes me jemema kêmasiyê pir bû kete nava rante. Partî ey îhraç kiriye niga jî hemberê me sekiniye cem dijmin hemberê me sekiniye en projeyê mezin ev e. Lê namzeta serbixwe Acar îddiayên derheqê xwe da red dike û dibêje ku derheqê wê da çi belge û delîl tune û ew rastên heqiyê hatiye. Eger ku diziyek yolsuzlukiyek yancı em bêjin tiştekî em nadibêjin heve çima delîle somut dernaxine pêşiya vê gelî. Acarê got ku ew dixwaze 5 sal din jî bo gelê Bazidê xizmet bike. Proje me herî mezin, hedefa me herî mezin dile gele xwe da cih bigire em gihişne ê astê em vê gavê dile gele me da cih digirin. Alkan bi bir xist ku mijara wan ya sereke tekoşîna ji bo çareseriya pizgirêka Kurd e û got ku ew dê bi destxistina dengek mezin di siyaseta giştî da destê partiya xwe xurt bikin û ji aliyê din ve jî bajarvaniyê dest bixin û projeyên ji bo xizmeta gel pêk bînin. Bira memleketê birê heskî têliye. Bira memleketê Ehmedê Xaniye. Tu kesek nikare mesela pê gelê Bazidê pê pakêta pê eşya bikapîne eyn sînoga xwe dike. Tu gavê kazanç nake. İhtimalekî tune. Giş bibine yek nîvê partî nikarin elde. Namzetê bajarvaniya Bazidê ye AKP Cengiz Çelik ku daxwaza me ya hevdîtinê ne anîce li ser bîlbordan diyar kiriye ku ew dê dawî li bêkariyê bînin. Yani az akaba çi beje gevara az göz zanıma. Çünkü deja zayi o hakem suadet şagodan etke. Yani am gid düğünün geber şava. Jber ve de dengê xwe çi jok. Adı adım adam partki. Ciwan dengdêran tinê ciwanekê got ku ez ê dengê xwe bidim Yıldız Acarê. Em 20 sal rê mehallê danege herîgî pîslik. Hani gotê her ya biçe bata. Mera xizmet zav bol kir. Her wiha tenê kesekê jî got ku ew dê dengê xwe bide AKP. Ez ê rêya xwe me AK Partî bêfendî. Ew kesên ku rastî me hatî piraniyan wan gotin ku em ê dengê xwe bidin Dem Partiyê. Türkiye'yi da li ser siyaseti partiya me rastî Dem Partiye. Navê çi qas bigere jî rengeya kurmancıya li sariye em rêxdirine Dem Partiye. Em ezelden berî em Kurdin îrada me ye em dengê xwe didine îrada xwe sew vê xûnê. İnsan îdara xwe nikare bike. İsrail Filistin'e valla hev dixer niga Erdoğan diye vay benim kardeşim Filistin ama gemiyek var eviyor Amerika silahı İsrail'e radwe. Jiboy azadiye, jiboy açtı karumeti, Dem Parti partiya me mi bilne Dem Parti. Li gor daneyên lijneya bilinda hilbijartinê li Bazidê heftê hezar dengdêr hene. Hêjeyê birxistinê ku di hilbijartinên 2019 da HDP 68 ji sedî deng wergirtibû û bajarvanî destxistibû. AKP jî 28 ji sedî deng wergirtibû û bû partiya duyan. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Agirî.